Cûdî silav ji bo te li Qamişlo damezrandina PYD û salvegera wê ya 22yemîn tê pîrozkirin. Ez dixwazim yanî niha bi çi awayî şahiyekî çawa tê lidarxistin peyama PYD ya di salvegera wê ya 22yemîn de careke din bi çi rengî ye? Belê dema te jî xweş be hebûn. Ji xwe Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di sala 2003 de hate avakirin. Di nava şert û mercên zehmet yên ku bi giştî Kurdistan tê re derbas dibû û pêwîstî bi partiyeke wiha hebû demokratîkbûneke di nava gelên Kurdistanê de çêbike. Gelên ku bi salan e mafê wan hatibû paşguhkirin. Bi taybet gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê ku maf ji wan re nehat dayîn lê bi derketina damezrandina Partiya PYD'ê re guhertinekî mezin çêbû. Êdî çavê Kurdan li her deverê vebû. Karîbûn statûya xwe li deverên Kurdistanê lê biparêzin. Ji ber vê yekê jî îro 22 saliya vê partiyê li Parka Azadiya li bajarê Qamişlo têye pîrozkirin. Di bin dirûşmeya bi hevdû re ji bo avakirina Komara Sûriyeke Demokratîk di bin vê dirûşmeyê de ev şahî tê pîrozkirin. Ji xwe çawa ku PYD demokratîkbûn di nava hemû gelên herêmê de li vê derê li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî çêkir. Niha îro roj dixwaze ku di Komara Sûriyê de demokratîkbûnekê çêbike, gav bavêje. Ji ber vê di bin vê dirûşmeyê de îro ev şahî tê pîrozkirin. Niha hinekî dîmenên heyî ji we re bidim. Niha li vê derê Xelk beşdarî şahiyê bûne. Li vê derê jî kesayetên şêxên eşîran, her wiha rêveberiya xweser, partiyên ku li vê derê hene, Partiya Pêşverû, her wiha Partiya Demokratîk li Sûriyê û gelek partiyên din niha li vê derê li vê şahiyê hazir bûne da ku bi hevdû re vê rojê bi bîr bînin. Ji xwe niha çalakiyên hunerî dest pê kirî. Beriya wê axaftin bi ser navê PYD'ê hate kirin. Niha jî çalakiyên hunerî dest pê kirine. Di rêza de komên stran, komên govend, koma Şehîd Wela cihê. Ez dixwazim niha ji yek endamê Meclisa Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê Ebdilhelîm Heko bipirsim, peyama wî werbigirim. Kerem ke vê derê. Destpêkê pîroz be salvegera Partiya PYD. Li we jî pîroz be 22 saliya salvegera Partiya Yekîtiya Demokrat PYD. Hemû malbatê şehîd bi taybet em pîroz dikin. Li hevalê me Qesedê çeperê şer de li Rêber Apo em pîroz dikin. 22 sal te pîroz kir. Îro roj Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD 22 sal çawa têkoşînek berdewam kir di nava şert û mercê zehmet de jî ji bo gelê Kurd û gelên herêmê xilasiyeke çawa ji bindestiyê bû? PYD 22 sal destpêka damezrandina wê Rêheval Şîlan kom hevala xwe ê pêre destê wan kesên xêrnexwaz gihan asta şehadetê ji bona di Partîk Demokrat ava nebe di Rojavayê Kurdistan de destpêka wê bo we ya. Lê me soz da wan şehîda. Em ê wan rê rêya wan bişopînin û tekoşîn bikin. Bi zanistê, bi fikrê wan, bi ser netewa demokrat, biratiya gela, jiyana hevbeş. Me roj û şevê xwe kir yek wek partiya PYD. Emrê wê 22 sal e lê tekoşîna kiriye gelkî emir dirêj dike jê re. Ji ber ke em bala xwe bidin şoreşa Rojavayê Kurdistan ku qas êş û azarek ser mer derbas bûn wek Rojavayê Kurdistan û Bakur Rojhilatê Sûrî. Vê partiyê şev û rojê xwe kir yek ji bo rêxistina milet. Hemû gelê di nav xwe de, herêmê de, bi erebê xwe, kurdê xwe, xiristiyanê xwe hemû kes himêz kir. Ew fikr û raman êk Rêber Apo dabû me ji bo netewa demokrat, jiyana hevbeş, biratiya gela ew me pêş xist bi perwerde, bi zanistî, bi exlaq, polîtîk. Ev kar û xebata me berdewam e. Ji ber ku PYD proja wê projak eşkereyî ye, çikî veşartî tê tine. Proja wê demokrat û wekevî edalet e. Slogana we jî ev e ji bo demokratîkbûna Komara Sûriyê. Ji vê derê de wê rolekî çawa yê PYD? Em ê tekoşîn bikin ji ber ku me tekoşîn kir. Ji bo çi me tekoşîn kir? Ji bo ku em gelê Sûrî hem wê hişmendiya wê ewa şovînist em biguherin, bihêlin ku pêkhatê ê Sûrî giştî qebûl bikin, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, xiristiyanê xwe, elewiyê xwe, dirziyê xwe ji bo hevdû qebûl bikin. Em wek namakê em digihînin hikûmeta Sûrî ava guhêz dema dibêje tim tim dewletek. Yek netew, yek ziman, yek al dixwaze qet em qebûl nakin ji ber ke me 14 sala şoreş kiriye, 14,000 şehîd me danîne, 22,000 birîndar cem me hene. Me tekoşî kir ji bo ku em Sûriyê bikin demokrat, komarek Sûrî demokrat hemî kes cihê xwe tê bibîne. Em ji bilî wê em qet qebûl nakin, em ê tekoşîn bikin. Alîkî qelema me, pênûsa me destê me de ye ji bo aşîtiyê, aliyê din wê çekê me destê me de bin. Kêleka Qesedê, li pişt Qesedê em ê tekoşîn bikin heta mafê gelê xwe misoger bikin. Nasnamakî azad di hundirê welatekî demokrat de. Em ji vê pê ve ti gotin ba me tune. Spas bo we jî. Spas. Belê hebûn ev nerînên endamên PYD'ê ku bi salan e vê xebatê dikin. Bi rastî tişta balkêş di vê şahiyê de ew e jî kesên ku wê çaxê 2003yan di kongreya damezrîner a PYD'ê de hazir bûn dayik jî li vê derê hene. Bi rastî bi vî awayî bi coşeke mezin ev şahî tê pîrozkirin. Îro li seranserê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe ji Dêrike heyanî bi Kobanê û Helebê ev şahî ji bûna salvegera PYD'ê têne pîrozkirin. Ew ji bo demokratîkbûnekî Sûriyê jî wê gavekê bavêjin ew xebata ku 22 salan berdewam kirinî wê vê têkoşînê berdewam bikin heyanî karibin demokratîkbûnê di nava Sûriyê hemû de çê bikin ku hemû gel mafê xwe di vê derê de werbigirin. Gelek gelek spas nûçegihana me Cûdî Elî ji Qamişlo ji şahiya pîrozkirina damezrandina PYD'ê li gel me amade bû saeta we xweş.